Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xelqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê Musulmana roja pêşembê êvarî beraet qendîliya. Ev şev şeveke zehf qîmetliye, zehf değerliye. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê di vê şevê de însan ji agirê cehenemê têne xelaskirin. Dibê hewqasî ku têne xelaskirin, dibê zemanê Pêxemberê me aleyhisselam de qebîlekek hebû jê re digot Benî Kelb. Hingî heywanê wa zehf bûn, Pêxemberê me ornekê ji wa didê dibê bi qasî mûyê heywanê qebîla Kelb. Bê çiqas heywanê we hene û li ser wa heywana çend mû hene, di wê şevê de hewqa însan têne azadkirin. Yanî mana wê çi ye? Di wê şevê de ê ku destê xwe ji Rebbê xwe re vekê, wê Xwedê Teala wî efû kê. Ema Pêxemberê me dîqata me dikişênê, dibê hinek însan xaric. Hinek însan di wê şevê de çi bikin boş e. Ew kî ne? Ew ê ku şerîka ji Xwedê re çêdikin. Xwedê nas nakin. Ê ku ne musulman bin, di wê şevê de dua jî bikin, duayê wa boş in. Gereke çi bê? Gereke ê ku dua bike musulman bê da dua wî qebûl bibê. Yê di dua dibe ew însanê ku îftîrayê tavêjê birayê xwe yê musulman. Di qarşê birayê xwe yê musulman de zikreşa xerabiyê pê dike, niyeta pîs di qelbê wî de heye, dibe ew jî ji vê xêrê mehrûm e. Veya ew însanê bê emriya dê û bavê xwe dikin, dibe ew jî ji vê şevê mehrûm in, gereke yek li vana dîqat bike. Însanê musulman gereke di qarşê birayê xwe yê musulman de ne kîndar bê, ne kîbirlî bê, Xwe jê meztir nebînê û însanê musulman gereke ji dê û bavê xwe re qenc bin. Wextê însan ji dê û bavê xwe re neqenc bê, li axretê wî îşê wî zor bê. Jê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem divê şeveke zehf bi qîmet e, di vê şevê de zikr û îbadet bikin. Zikrê Xwedê bikin, Qur'anê bixwênin, li mêjê xwe bikin, salawata bidin. Ez ji te re bêjim salat û tesabîha bikin, yanî vê şevê ji xwe re bi zikr û îbadet derbas bikin û roja dî jî rojî bigirin. Pêşembê êvarî em ê rabin ji xwe re zikr û îbadeta kin û roja înê jî em ê çikin em ê rojî girin. Pêxemberê me aleyhisselam dibê roja dî jî rojî bigirin, di şeva wê de îbadet û di roja wê de jî rojî bigirin wê Xwedê Teala li we ê rehmê. Çunku Xwedê Ezze we Celle di wê şevê de gazî însana dike. Gazî însana dike dibê ma kesî ku dawa tobê bike heya. Kesî ku îstîxfarê bike heya. Tobe bikin da ez toba we qebûl bikim. Kesekî ku tiştekî ji min dixwaze heya. Rizqekî ji min dixwaze heya, bixwazin da ez bidime we. Bê çi derdê we hene, çi dilxwaziyê we hene wê şevê destê xwe vekin û bê ya Rabbî, ya Rabbî vî tiştî bide me, wê Xwedê Teala înşeallah wî tiştî dê wa însana, Xwedê Teala dibê gazî min bikin, ez ê di wê şevê de cewaba we dim, Pêxemberê me aleyhisselam dibê ev dirûm heta ku fecr vedê dewam dike. Wextê însan êvarî ji wê şevê ji piştî mexrebê eşayê ji piştî eşayê heta şeveqê ew însan wê şevê değerlendirmîş bike wê Xwedê Teala înşeallah wê werê rehmê û Pêxemberê me aleyhisselam jî zehf qîmet daye meha Şe'banê. Çunku di wê mehê de însan xafil in. Çunku berî wê Receb bû û piştî wê jî Remezan e, însan haziriya Remezanê dike. Îca gelek cara Şe'banê ji bîr dikin. Ama en azından roja Beraet Qandîlî em wê şevê ji xwe re değerlendirmîş bikin. Çunkî duayê wê şevê meqbûl in. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseke dî de jî halo gotiye, Gotiye şevin hene zehf qîmetlî ne. Yek jê êvara înê ye. Yanî êvara înê ji xwe ev beraet qendîlî jî dikeve êvara înê de. Êvara înê dibê duayê wê meqbûl in. Û dibê wextê ku beraet qendîlî hat ew şev jî duayê wê şevê jî meqbûl in û Eyda Remezanê û Eyda Qurbanê, rojê Erefê. Dibe dua roja de jî dua meqbûl in, têne qebûlkirin. Êyce îsal Berat Qendîlî hem di êvara înê de ye, hem êvara înê dua meqbûl in û hem jî roja Beratê meqbûl in. Her du rojî dikevine ser hevdî. Niyeta rojiyê jî min niyeta ez rojî bigirim sibe rojiya meha heyva Şe'banê ji Xwedê re. Wê bi vî şikilî niyeta xwe lê ênê. Wê roja pêşembê niyetê ênê, roja înê jî wê rojiya xwe girê. Berat Qendîliya we ji niha de pîroz û mubarek bê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.